La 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 lam dararararam dararararam ya didînê guzlikê yawo. Roja we bi xêr gelî biradera dema we baş gelî xêrkera. Dost û yoldaş, oldaşê me, dost û oldaşê me. Ya gotina oldaş çi ye nizanim oldaş çi ye. Oldaş. Hêlîna min tu bi xêr hatî. Xwazêka min hêlîna û dil û cana dihelîna bejn û bala wê zirava pa eqil seriya difirîna. Hêlîna min delala gelkî rind û şepala. Wek sosinê delala û hiş û sewdan difirîna. Xwarzêka min hêlîna. Nazika û xwîn şêrîna. Hûn tev de bi xêr hatin, Kamîran, Ewna re Şingalî bi xêrê Xwedê hatin kezeba min û ser çavê me hatin. Ya hela, ya hela, ya hela wek mala guhdar gotî ku ez dîtim ka got ya hela, hela, hela. Wê rojê hat dengê xwe ji min şandibû cejna min pîroz kir. Xwedî nehêlê. Wî çi hevaltî ji bîr kir. Roman Êzîdî ka Roman Êzîdî se ne kamîre ji min bişî û ne min re derkeva. Derkev derkev derkev. Derkev ez ranajim kamîra te. Tê nizanê biştalê. Tu nizanê biştalê karê te bes qirqir e zêdetir tişkî dişinayê mamosta Xorsîr Miştefa Mistefa tu bi xêr hatî. Ez li zana digerim ne li însanê ehmeq û bêaqil digerim Roman. Xwarzêkê min î delal. Çavê te çavê dînan e. Ka bozê wî ji wir bînim şanî we bidim. Ka Roman xwe şanî me bidev. Ez ê bînim û bi Rebbê xwe kim tişkî lê negirim. Ji ber ku ney temam nîn. Tuxtik tuxtikê sêrî ney temam e. Ez ê bînim ka ber xwe şanî we bidê. Were were rajê. Min kamî reşter şand Roman. Serçava Xalê Qereman. Serçava ka xwe şanî me bide şewq û şemala xwe nezera xwe û Xalê Qereman tu dibînî TikTokê bûne şêr dînî ma dine ser hev. TikTokê bûne şêr gelê cemaet hele herin bibine şêr çi dikin dînî man miriya zinciya didine destê me verrê dikin mala wan neke şem were şem were. Çat lalişa çûne alayê ca şewitandine beyraqa me ew na çi lalişa nûranî ra dibêjin. Berî wan şewitan. Berî wan şewitan. Rastiya Şewa me re şewa Kurda re navê qurbana Kurdatiyê be. Derkev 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 av mişanî weda wedît birayê wedît ha bo roman. Ala Êzîdxanê şewtan Ala Êzîdxanê yek şehîd û cangorî di wê alê de neketiya. Piştî fermanê ew alî hatî çêkirin. Şerefa min sêribê we mana wê alê jî fêm nake. Çimku min ji gula çiya dîn kezeba mirokê. Ala Êzîdxanê şewtane sûretê lalişê. Tê rabê xelkê bişewtîne alem jê te bişewtîne. Wala bêzem çi. Kanê gul. Kanê gula çiya gula çiya. Gula çiya hevdora. Sê. Her bir gulê dirke derva. Birayê min Sensar çi bû sensar? Min ji te şand kamêre negahte. Na Roma na tu nizanê pişta lê tu bila xwe bike. Mamoste Xorşîd Mistefa tu bi xêr hatî mamoste hêja delal. Wey ser serê min tu çawa yî? Ez baş im tu sax bê. Berî her tiştî ez gotin kê bêjim mamosta birayê min. Çi êgo bi navê Êzîdiya bêexlaqiya û bêedebiya kê Êzîdiyê camêr û Êzîdiyê qenc û tawusî melek ji wan kesa beriya. Ev şerê go çêbûyî ne civanî dest pê kir. Ew ê go navê xwe kirî dilo qelafet û bejn û bala wî navkiriya xwe kiriye Ya qehreman tu ji wilo aqlê te ji wilo mastera gohne de baş tegalî ka. Na birayê min, ê werin bêje çi em lêborîna xwe ji wan kesê camêr û qenc dixwazin. Ez lêborîna xwe navê Qehreman Êzîdî. Ez lêborîna xwe ji malbatê Cangoriya û ji malbatê Şervana dixwazim. Ez lêborîna xwe ji wan keç û xortê min YPG'ê ku çûyîn çiyayê Şingalê xwîna xwe dayîn ji malbatê wan ez dixwazim. Ez wan bi qurbana axa tirba wan dikim. Kerem ke mamosta. Ya birayê min bi hezarê bi hezarê pêşmerga ji xelkê me yê Êzîdî bûn, bi hezarê gerîla ji xelkê me yê Êzîdî bûn. Ev ştexalîk vala yekî bêedeb ji bo navê xwe derxê li ser va TikToka û li ser va Facebooka tê were ji ber bixê mijar di serê me tê şênê yaxî bi rastî di serê me tê şênê. Me vêcek ehmeqekî wek romanê were ala me Êzîdî ya tê şewitandin. Berî ala te bê şewitandin, te ala xelkê şewitand. Ya em hemû em pel şeref û namûsa xelkê kir û pel kerameta xelkê kir û tiştekî xelkê de nehişt. Niha katî tu ala alê me şewitînin. Em hemû bêrêziyê di heqê hevdû de dikin. Vêje vêje dev ji va ştegalîka ber de bêedeb li her deverî hene. Nav musulmana de hene, di nav Êzîdiya de hene, di nav Akoçiya de hene, di nav Berzaniya de hene, di nav her kesî de hene. Mamoste Xorşîd, ez pirsê ku ecêbayî mînim, Yek yani hin jê hene di nava TikTokê de şetam in. Karê wan bes xeber e. Sixêfa. Te rojkê nabînê ku wan suretek nedaniya pişt xwe û xeber ji xelkê re nedana. Te fêm kir. Talî jê werê bê hatime dîfaa şerefa kurdîtiyê û êzîdatiyê bikim. Talî jî ez ji wan kesa mînim ecêmayî ew kesê ku çim bêje destxweşiyê didin wan. Ew ê ku destxweşiyê didin wan hûn zanin însanî şetam in, însanî xeberokî ne, însanî bêexlaq û bêedeb in, mana wê hûn ji wan bêedebtir in. Kurmana musîbet di vir de ye yanî yekî derdikeve sixêfa dike û bêrêziyê û bêedebiyê dike û vî alî û wî alî yanî hema kî bê jî bêedebiyê bike bêedebî bêedebiya apoçî bê berzanî bê çi bê alem diçê lê dihesênê musîbet di vir de ye birayê min yanî civaka te civaka te li şîreta nahsênê li yekî ku bêje em birayê hevdûne nahsênê yekî ku bêje em bi hevdûne ketina apoçiya ya berzaniya ye ketina berzaniya ya apoçiya ye milet dijmin û lo li me dike Nayên li va kesa nahsên yekî ku sixêfa dike û bêedebiya dike û ala çewitênê û qerebalixê dike ji bo wî navekî ji xwe derxê. Weke yanî zanê ev çi dikin eyn weke wî keçelê got çû kaniya gund derît. Ji bo Erê erê na navek jê derxê. Navî nebû navî nebû çû ser kaniya gund derît heyvikê alem li ser şexilî. Ha vê ca ev camîrê hinêkî evê hacî hatî yanî keko tu tiştekî nizanê yanî wela evî al şewtandiye wî dîn za çi kiriye ma kî yanî bêrêz nav kî denînin bêrêz nav me hemû ka dana. Yaw birayê min yanî yekî rabû sûretê diya min danî ez xwe wekî bêexlaq bikim sûretê diya ew wê tiştî digerê ku ez xwe bînim wê rêzê Ew li wî tiştî digerê ku ez xwe wekî bêexlaq û bêedeb bikim. Ew li wî tiştî digerê ku ez rabim wek wî simeta min xerab bibe û nebaş bibe. Ez guh nadim însanê wilo. Kengî min girt û kengî min dît û çavê min li çavê wî ket, ber hingî ez wî bibînim mêre ji pişta bavê xwe û dîfaa xwe dikim. Kuro bûyî xwe dayî evna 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 ku pêşmiqabilî te bikevin devê xwe jî navekin. Em ê hingî bîn me ma kî berxe û kî berana. Te fêm kir. Evê got sixêfa dikin, evê sixêfa dikin û bêrêziyê dikin, wellehî got pêş miqabilî te bikevin, newêrin devê xwe jî vekin. Yanî kî bêjî ha? Kawar, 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 Hesên Omer. Kawara berî got cewaba te bidim. Were kamîre bişî Hesên Omer, wallah qehreman tu bisilman bûyî. Kawara kar. Were kamîre bişî bi Rabbê te jî bikim firman. Yan bawerkim te bi henekî nivîsande bi Allah qehreman tu bisilman bûyî. Ezê van. Yani goz bê exlaqiya nekim ez misilman em emzah ya tamam tamam ha. Mizanî bola Niha niha berê jî min ser gotiye min gotiye ol muamele ye muamela. Dîn ya dîn muamelê. Vêca ev na misilman êzîdîn zaşê dîn hemû exlaqa tedariyê hevalê. Çima qehreman nayê xebera nadê? Kuro qehremanê were dîfaa bê exlaqiyê û bê edebiyê bikî. Qehremanê were dîfaa bê şerefiyê bikî. Qehremanê were dîfaa çi bikê birayê min? Ka ji min bêjin. Yanî dê însan pev çûne ser jinkê. Li ser qûna jinkê pev çûne, vî diya vî gotiye, vî diya vî gotiye, vî xwa vî gotiye, vî xwa vî gotiye. Talî, talî ê ku navê xwe kirî Dilo Fewazo, rabû behsa şehîdê wî kir. Behsa xwîna Hekîm kir, behsa axa tirba Hekîm kir, behsa hestiyê Hekîm kir. Ne carkê û ne didoa û ne sisêya û ne çara û ne pênca birayê min heta vî jî rabû sûretê xweha wî danî û pişt rivî xwe zer kir ala al anîn xwar di mala xwe de ala çeram. Qehreman, qehreman, qehreman. Okey. Hal me behsê na na li me behsê, li me behsê, li me behsê. Hezar carî min gotiye te ev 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 mijarnê piçûk in piçûk xwe erzan dike pê ya ew na na dibêjin cemaeta qehremana bes bes pirsivkê bidim rê bid birayê xwe Rabî berî ku ala bişewtînê û berî ku bigihê vî hedî ez çûm û bûye sermezinî ser kera min xwest ez derkevim ez derbas jî nekirim. Ez çûm cem civanî, civanî cih dest derbas kirim û tehiyê ji min re da got xalê qehreman tu bi feslîne û em ê li xwe kin. Ez piştre çûme cem Dilo, Fewazo, Fewazo xelkê sedî jê re nivîsandî heya qehreman derbas kir. Ez derbas kirim, ez ketime nava mijarên hebikî mijar qulbanî min got ez ê te û civanî bigihînim hev, berî got bigihê baqa bêexlaqî ya. Ez ê wan bigihînim hev li deverkê rabin. Li hev de bidin kî kî xelas kê got xem nake. Ê min got biraw te di heqê şehîdê wî de tu xelitî te min cemê lêborîna xwe şehîdê wî bixwaze ne ji wî. Ji cangorî wî bixwaze ji Hekîm xortkî delal Hekîm xortikî ye fegê ciwaniya xwe li ser welatê xwe kir. Lêborîna xwe jê bixwaze. Yaw yaw qehreman qehreman ji min fêm ke ji min fêm ke tu ji wilo mestirî tu ji wilo mestirî îro gereke tu behsa çi bikê tu behsa va pîlanê gol ser serê me têne danîn Rojava da di Şingalê da di di seranserê Kurdistanê gereke tu behsa va bikê tu hatî ji min behsa ketina Ma xema wan e birayê me xema wan ne pêştin ne paştin Hara hara bikem hara bikem sefahatê wan û li wan binêra bavê diya min û ti kes li guh nade plan û milana alem alem li qondera dihesê heşelo kî Mama haya kîş plana haya birayê me hatina simeta rêxistinkê xira bikin rêxistina ku ku xwîna xwe ber me derşandî birayê min bêexlaqî û bêedemîk namînê li dijî wan şervane nakin ew şervanê ku xwîna xwe ber me derşandî eybî keve soya me êzîdiya birayê min Em êzîdî roj derkevin demê çend zimanê çend zilamê bênamûsî ji Xwedê re nelazim. Çend jinê bêeqilî dînik birayê min. Wî. Erê keko keko ev ne pêş dixin û ne paş dixin. Ev na ev na di di tişta ku çê dibê de li ser erdê ev na ne tiştek in. Mijarê muhim, mijarê giring îro Tirkiye dibêje dibêje va Emerîkî Dixwazin dewletekê ji Kurdan re çêkin di Rojava de. Dibêjin dewletek ser sînorê me çêkiriye. Dibêje divê em bi lez em û Sûriya û Îraniya û Rûsiya em li hevdu rûnin ji bo em karibin yanî ev proja ku di Rojava de çêdibe em hilweşênin. Îro li ser va milet bide fêmkirin ino em Kurd bûne reqemek di muadelê de. Ne wekek ştegaliyê ku têne gotin wela ya Emrîkî me firoşin, Emrîkî zaçê her kes zanê Emrîkî ji bo maslaha maslaha xwe hatine. Îro ser va tişta biştexle ev tişt muhimtirin ji filan û eltan û zaçê evî gotiye vî diyata vî gotiye vî xwata go nebê edeb ba wilo digotin qey. Ma go nebê edeb ba ya ya qehreman ma ka tê tê nûvre wa wa ba edeb kê. Xwedê ne tê û ne sedê weke te nikan wa ba edeb. Birayê min, sanî bêexlaq û bêedeb in û alem jî çend destxweşiyê didin wan. Alem bê her bijî ji te re, her bijî ji te re û her bijî ji xîreta te re. Xîret, xîret di pişta şaşeyê de. Gozrabim sûreta deynim pişt xwe bêexlaqî û bêedeb, wela bi xebera min zora filan kes bir. Ya ku her kes bi xebera zora min dibê. Her kes. Yanî bi rastî ez ê tiştekî ji te re bêjim û dilê xwe negire ez îro ber te dikevim bi rastî. Me me bi te re xwariye û vexwariye, me bi te re daye û standiye, ez hatime mala te, tu hatî mala min, ez li ber te dikevim. Te navê yekî ji va gotiye sibe çi çêl te vegerênî. Ber vegerênî, ma dîsa Ne, ez ne. nabêjim birayê Xorşîd, ez ne di nava meselê de me jî bi şev û ro navê min dibêjî. Şev û ro. Û ne jî Erê. navê min bêjî. Birayê min. Tu Tu ti qîmetî ji vavê edeba re çê neke. Mijarê te muhimtirin, mijarê te muhimtirin ji va kesa. Kezeba min. Ji xwe vêca qehra wan ew qehra divê ez rabim cewaba wan bidim. Kuro tu çî cewaba te bidim? Tu çi qondere yî? Tu nizanê tu kî tu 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 serê xwe û lingê xwe ji hev dinas nakî. Vêca vêca Xwedê şervanê. Xwedê şervanê Kurda bistirênê li kîja erda Kurdistanê bin û Xwedê Kurda biwefiqênê û înşallah serkeftina bikin di karê xwe de û xêrî vê nake yanî gereka gereka ev ev meselê pûçik tedît yanî hinek hebûn wallah elazîm ji qestî ji qestî dihatin ji bo te bi xwe ve bilebkênin te bi xwe ve bilebkênin tu dev ji mijarê sereke berdê ew şervan xwîna xwe dirjên em hatine wela plan û gotiyên diya te û gotiye xwe te ew ji qestî dibêjin ew ji bo te bikişên şaştiyê niha niha vê sekna te li ser wana tu şaşî tu şaşî tu şaşî te dev ji mijarê sereke berdaye te dev ji miletê xwe berdaye miletê te yê ku ku ceraim di heqê wa de dibin binpêkirin di heqê wa de dibin tatî ser Bira min şev û ro biştexilin kezeba min kêlîkê min ser wan jî biştexilin te alim wan nas bike qûna wan nas bike. Sanîkê jî ser wan eştexilin ne kêlîkê sanîkê jî. Alem zanibe alem zanê jî yani tev te zanin bê ma çi însanî saqet û faşil bi birayim. Yani yekî devê deriye kerxana şixulê werê ji min re welat ke ava bike. Yekî got şev mirov karê wî xeber û sixêf in. Ê werê dîfaa şeref û namûsa Kurda bike. Keko ez ê ji te ya qehreman ji min fêm ke ji min fêm ke ez ê ji te mîsalekê bêm. Yek hebû ji vayê me ku em derketine ser sosyal medya di nav me de bû. Derket ewilî hat got çi ji xwe bi kar bênê nakokiyê Apoçiya û Berzaniya. Û Apoçî û Berzanî Apoçî û Berzanî Apoçî û Berzanî tiştek pê ve nehat. Tiştek disî ve nehat û û pêş neket ropelayînakê. Rabûn ha çûwe çê çûwe ol, dîn wilo ye û misilman wilo ne û êzîdî wilo ne û mesîhî wilo ne. Yanî meyzêne ev ne li tenaqudata digerin ji bo rewşê ji xwe bi kar bênin navekê ji xwe derxin. Wellahî nikarin ya qehreman. Bije tişta ji te tê xwestin bike û ev ji te nayê xwestin. Ev kesên yekê nikarê wan rast ya û bavê wan ew rast nekirina, şarê ew rast nekirina, civakê ew rast nekirina, tê wan rastî. Zanî gewadin xeşiş gewadiyê pê ve tişkî dij wanay ji min re hatiye nebin xîretkêş û dilşewatê welatê xwe û dilşewatê miletê xwe yeke wek gewerka dînika ji Xwedê re ne lazim got sala Aya ku şerê pkk û Apoçiya dike bi şêx û melayê misilmanan re derkevê Remezan û Eyda Remezanê li wan pîroz dike bi qorociya re derkevê ew ê ku nanê Êzîdiya naxwin destxweşiyê dide wan birayê min werê bi şev û ro bûye diya Êzîdxanê li ser serê min kurê wê termînêl bi şev û ro li mehkemaya birayê min ji meşakila û mameşakila û fe'l û finasa û diziyê wan Hatiye ji min re bêze kurê xwe qurbana Êzîdxanê bikim. Qurbana Êzîdxanê neke kurê xwe bişî çiyayê Şingalê rojkê. Lê ew ê ku çûne xwîna xwe di ber Şingalê de rijandine, bi şev û roj şerê wan dike û bi şev û roj li dijî wan radibe û bêrêzî û bêexlaqiya li dijî wan dike. Û navê yekê were tu diya Êzîdxanê yî. Ku wê Êzîdxanê ye, ne diya Êzîdxanê ye. Çûye 60 sala gihaye Soygê Yehova. Cilk û milkê reşên xwe kirina û salî bi kiriya qirka xwe Încîla li mala gerad niha bûye diya Êzîdxanê. Diya Êzîdxanê. Di xêre kekê kekê qehreman ez gelek kêfxweş bûm bi dengê te min xwe silavekê bikim û û xwe erzan neka xwe erzan neka tu ji wilo Mamosta Borjî. Tu qîmettirî tu ji wilo qîmettirî mijarê gote tanîne ziman berî nihakê yanî melêt hesan em serê disekinîn Bes niha wela feltan û eltan wilo gotiye û bîstê kiriye bî wela yanî alemê te nehsênê ha. Na bira na na tu gotina tenê ji biraderê xwe re bêjim got navê Tawusî Melik ji van kesaberî ew Êzîdatî ji van kesaberî e birayê min û min hêvî kin ji her biraderkî xwe me bi agirê çend sêwelekê ji Xwedê re ne lazim e neşewtînin birayê min. Çavê te maç dikim mamosta Xorşîd. Wey ser serê min, ser çavê min, ez tê Ser serê min, te xatirê te. Oxir be kezeba oxir be. Mamosta Xorşîd cihê rêzgirtinê ya. Cihê rêzgirtinê ya camêr e mamosta Xorşîd. Bi rastî jî ez zû de wî nas dikim. Xwekirina şêrê Êzîdxanê li pişta TikToka hatina rûmeta Êzîdatiyê TikToka de li Êzîdatiyê vegerînin. Çiya Şingalê TikTokê de ava bikin. Sûreta şewitîn, sûretê wan şervana şewitîn ew ê ku çûne bi hewara Şingalê ve. Yaw rastî jî bêje ew. Ew bêxîretê bêexlaqê pişta wan digirê. Ser sebebê bigerin. Te cirm kir, me hakim li ser sebeba cirmê te gerê. Kî bû ser sebebê vî cirmê? Kî bû ev fi'l kir? Pêşî kî bû dest pê kir? Birayê min. Kî pêşî al şewitandin? Kî pêşî pêşî sûretê cangoriya şewitand? Ne diloyê serker bû Fewazo bû. Ne wî wilo kir. Çima hûn dengê xwe lê nakin? Çima hûn navê te ev bêexlaqî û bêedebî hemiçkim heqê Êzîdiya kir? Û roja dijî nemîn ecêmayî di rojî di sorî jî dîsa buhara derkevî û buhara tehediya jî bilîzê. Wê roja Alê Has bê danî bû ber xwe Alê Has bê. Abê qehreman wexta TikTokê de roja wî 50 heta bi 70 euro birayê min 2000 euro heybeş qehreman re hat. Xwezî 100,000 jî min bê ya te çi ya? Aydî nêm ser çava. Tu çima acizî? Hey hesûdê hesûd. Tu çi qeherî? Her yekî ku sûretê min daniye ser profîlê xwe newin newin cem min sûretê rakin win. Haya min ne jê heya û ne bayê min jê heya û ne serê xwe pêşandiya. Yanî tu hatî dixwaze xwe bigihînê wek qehreman bike û tu bê wela zêde wisa qehreman bigirim. Tu wisa qehreman yekî wek te nikarê bike. Werin bi nîqaşê kî werî. Bê xeber û bê bêexlaqî kî were serê xwe bike serê min, ez ê wî li erdê dirêj kim. Ez ê ez ê wî di sed qonçalî de bavêjim. Lê bi xebera birayê min zarokek karê me bi xebera. Xebera û bêexlaqiya zarokek karê me. Ez ê baz. Vê niha bazdana xebera jî ji xwe re kirine şeref û rûmet. Wela min zora filan kes bi Xwedê ti kes filan nikare filan kes bi xebera. Ti kes nikare vêviya hev xebera. Xeber jî çilo? Sûretê bûkê xelkê deynin pişt xwe, sûretê keçê xelkê deynin pişt xwe. Zanê. Sûretê zarokê xelkê deynin pişt xwe. A tu vî kurê xwe bînê ev ê pêçekê de. Ez ê haw hawlo lê bikim ha. Ha tu vê xwîşka xwe bînê bûka xelkê ya. Ez ê bikim go mêrê berdê zê haw haw vê xwîşka te bikim. Tû erê wala bênamûsê bênamûs. Ji hemû çikara ji hemû çikara go xebera din. Wê go sûreta deynin pişt xwe. Bi rastî jî bi rastî jî go şeref û namûs li serê we da bûwa û dayika we şîrkî paqij bidaye we wan bênamûsî nakin. Ji hemû terefa re. Ya bêexlaqê bênamûs. Vêca alem çê destxweşiyê jî didin wan. Her bijî ji te û xîreta te re. Te xîret kişand. Xîret kişand. Ê ku xwe da kuştin bêxîret derketin, sûretê wan hatin şewitandin. Wê got pişta şaşa de xebera din û xîret kişand. Hê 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 TikTok e TikTok ulan ev TikTok e Facebook e. Ne Kurdistan û Êzîdxan e. Haya te ji te heye? 200 însan li te dinere heta deh ji te re deynin dest xweş 180 ji xwe re li te hesin naletê li te tînin tev dikin te tiştek namîne ji te re nabêjin. Ulan hey kerê ker dost û birader û hevala û cîrana û gundiya tu ji xwe aciz kî. Tu xwe li ber çavê xelkê û dinya û alemê reş dikî. Sirabim. Ala Başûrê Kurdistanê bê. Ala Tirka bê. Ala kî bê? Birayê min. Ber ala Tirka jî bê ez naşewitînim. Eyb a. Alo. Kezeba min û roja te bi xêr û cejn û eydê te pîroz bin kezeba min. Wey disa bê bi Xwedê di layfa Facebookê de ma min telefon dabû te ji ber wilo kezeba min. Min got erê erê bi Xwedê silav û rêzê min ji te û malbatê re kezeba min û em ê pişt re bi hev re bijin. Em ê baş e wer cem wer cem Facebookê were kezeba. Ê di dema cejnê de me telefon dabû telefona me gerînî camêr. Hega min rêzgirtin ji çarşemba serê Nîsanê re bigirta berî çarşemba serê Nîsanê bi rojkê. Min naçû al naşewtan alê camêra. Ew alê pîroz, sûretê wan keçikê şervanê pîroz min naşewtandin û min navê tuwaletê û min pêlê nakir. Ji bona çi? Ji bona xebera. Dibêje ez çima Êzidî me alel bikin? Gelî Êzidî ya wala tawusî me nekera li ser xwe. Xwedê Ebdurrezaq bawer bike ji Xwedê kezeba min û bi xebera zarokek karê zoran bike. Zarokek. Bira ez nehatime xebera ji xelkê re bidim. Ez hatime nîqaşkê bikim. Ez hatime bi xelkê re bidim û bistînim. Em hatine nakokiya serast bikin. Em hatine xerabûnê di nava xwe de min ser biştexilin. Em çilo karin cîlkî pişt xwe re ava bikin cîlkî baş, cîlkî qenc, cîlkî museqef, ne cîlkî xebera, ne cîlkî sixêfa. Vêca ecêba min mînê ecêmayî biraya rêber. Kezeba min û kamîle ji te re ji te re daye rihê min. Cîlkî bê exlaqîya pişt xwe re derêxim. Ava bikim birayê min. Yanî welaxê filan kesê ha welatparêz e kêfa wî ji welatê wî re tê. Ez ê rabim serê xwe bikim tam û am, serê xwe bikim serê xelkê sûretê wan malbata û behsa eşîre ya û eşîr nehiştin. Yaw Edya nehiştin, yaw Serok nehiştin, yaw Al nehiştin, yaw Cangorî û Şehîd nehiştin, yaw yaw Rêber û Serok nehiştin. Hemû ji hestiya hestiya wan ji gora derê xistin. Xwedê jî qebûl nake yaw. Xwedê jî vî tiştî qebûl nake birayê min. Beriya şeş heyva heft heyva min got, min got gelî Yezîdiyan Xeber bi xeberê nayê şiştin. Ser serê bira Yûnis, ser çavên kezeba min. Xeber bi xeberê nayê şiştin. Yekî got bêexlaqî û bêrêzî, bê sûc û bê sebeb li me Êzîdiya kir cewaba wî nedin. 10,000 Êzîdiyê me li Şingalê çûn, 5000 keşkê me li Siwaq û Nexas hatin firotin, pênc xortê me yê ewareyî ji Xwedê re ne lazim in li hebin. Werin birayê min, malê me heye, perê me heye, em ê damê bidin wan, em ê alîkar bin bara, erebakê bikin bin wan, edres û enwana bînin û here filan kes mala wî li filan deverê. Bikevin ser dilê wî çend ewa li qûna wî yê xin ta jê re bibe ibret heta sax. Û xelas. Na birayê min, hatima xîreta Tawisî Melek sûretê cangoriya wê ku çûne şeref û namûsa min xelas kirine sûretê wan bişewtînim. Ew ê ku Şingal firotî û ew ê ku terka Şingalê dayî û nêrin her sûretê wan bişewtî. Ka sûretê wan bişewtî. Sûretê serbest bapîrî bişewtî. Heku nêrin ji pişta me bixwinin. Kanî kanî. Lampa sor û joker. Ez nabê xeta sor zê bê lampa sor. Yani işareta kerxaneya. Sûretê serbest bapîrî bişewtî binî. Sûretê wan kesa bişewtî wê ser sebebê fermana Şingalê. Ka? Di nîvê fermanê de di nîvê fermanê de qarwara miletê me ji ezmanê hefta divegereha çend xortê Zaxo û Dehokê rabûnê wek Şêx Zanco, Hewaro, Mewaro wan rabûn şeref û namûsa Êzîdiyê anîn piringikî. Ango Êzîdî bêhna gî ji wan tê yanî bêhna gû ji wan tê heşer. Min nedît gewad ji we rabûn dijî wan, sûretkî wan şewitand yan bersivik wan da, qehreman Êzîdî rabû. Dîsa qehreman Êzîdî rabû û biraderê ku pişta min digirtin dîsa kurdê me yê Rojava bûn. A heq didan min, Amûda birîndar tu bi xêr hatî kezeba min o. Ê wek dîsa ê wek Ridwan Sîno û wek Civanî bûn ku pişta min digirtin. Lê biraderkî ku pişta me girt, biraderkî ku îhtîrama me Êzîdiya girt, biraderkî ku xwîna xwe di ber me dirijand, biraderkî ku dilê wan ser me êşa, biraderkî ku nan da me, yanî van qeşmera tenûrik nehiştin ku nanê xwe tê vedin. Bira em dilê hemişka ji me hiştin. Dilê dinyayê û alemê ji me hiştin. Û vêca dibêt werê bi lavlav û bi gavgav li ber wan rûnê qurban heyran demesa. Demesa rihê bû ribhî. We Şingal xelas kir. We heyfa muxtetîfa dahlan. We Şingalî ji kempa Çemişko û Şarya derê xistin û vegerandin Şingalê. We Şingal ava kir. We rûmeta Êzîdatiyê lê vegerand. Hola hol hola tavukî melek. Erê wallah. Bê namusê bê namus. Bê şerefê bê şeref. Gewadê gewad. Qûndeyê qûnde. Ersayê ersa. Nego ser TikTokê live kîl we vekim. Ez ê bikim û erd û esmanê bi rempê we bikim firî. Bi rempê we jî û bi rempê ê ku niha destxweşiyê didê we ku bi heyva û xwekirina hemamete selam te fêm kir. Lê hûn nizanîn bêexlaq in ne xema we ye. Hûn ê rabin rabin sûretê min deynin pişt xwe, sûretê dayika min deynin pişt xwe, hûn ê xebera ji dayika min re bidin û xebera ji min re bidin û bêexlaqiya xwe bînin ser. Zêdetir tişkî di ji qûna we nayê. Hûn ji ji ê we xwe re bi erebî dibê şetam. Şetam jî yekî bêexlaq e. İsmail Heso El-Şarqi El-Şarqi Dilê xwe rehet ke birayê qehreman wexta herbek alemî ya çi herb çêbê em giş wê em giş wê ji hev xelas bin. Ê Xwedê tawistî melek hesa te bikê kezeba min ew. Çend qumbelê zerrî bên peqandin em ji hev di xelas bin birayê min çêtir e. Çêtir e rihê min. Ji ber ku ez dibînim pîs li dinyayê zêdetir bûne ji başa. Bi rastî jî. Pablo Escobar însankî micrim bû, reîsê îsabekê bû, reîsê kartêlkê bû, kartêla ku ku bi milyara pera ji kokaînê çêdikirin, derê dixistin. Birayê min şerê dewleta Kolombiya kir, bi hezara Kolombî kuştin, bes ji bona perê xwe zarokê xelkê kuştin, mêrê xelkê dikuştin, jin dikuştin, dayik dilê dayika bi hezara êşan û hê jî hinek hebûn sûretî mala xwe vedalqandin ji xwe re kiribûn weke piya. Çima çima pere didan wan. Lê ew ê ku sûretî dalqandin û îbadeta jê re kirin bi in û alîkariya feqîra kir û nafikirîn ji xwe re bê me çiqa feqîr kuştin, çiqa dilê dayika êşand, çiqa zarok bêbav hiştin, çiqa jin bêmêr hiştin, ev jî însanî wilo in birayê min. Yanî bi ratibkî tên kirîn. Bi bi bilêtik teyarê ku karibin herin welatê xwe heftîkê yan heyvikê li welatê xwe min bilêtikê tên kirîn. Yeke weke navê xwe kiriye Katrîna Xinanokî. Bi dehê caran min çûye ji nava çamorê û heriyê derêxistiye di layfa de teqinîbû nema zanîbû bersiva xwe bidê. Got min a çû bi zanebûn û ew min a ji nav vê çamorê wî gûyî derdixist û min a dîfaa Êzîdatiyê kir. Niha wela qehremanê Êzîdî. Wela cemaeta qehremanê Êzîdî. Wela cemaeta min bûn rast e. Biraderê min bûn û bi dehê caran jî Pişta min û pişta Êzîdatiya min girtin. Lê we ew jî ji me aciz kirin. We dilê wan jî hişt û dilê malbatê wan hişt. We pêl şeref û namûsa miletkî kamil kir. We pêl xîret û muqedesatê miletkî kamil kir bi în û qaşon hatina xîreta Êzîdatiyê bikişînin. Xîreta Êzîdatiyê. Pişta TikToka da xîreta Êzîdatiyê. Ji bedêla ku birabin em nîqaş kê bikin kamê çilo miletê xwe ji kempa şar ya û çemişko vegerînin. Em ê çilo rabin alîkar bin şingala xwe ra kelha Êzîdxanê kelha Êzîdxanê qaşo me çilo ava bikin. Kelha Êzîdxanê. Em ê çilo rabin rûmeta xwe li xwe vegerînin. Pişta TikTokê te bi xebera birayê. Heger tu bi xebera bi ser ketî mana wê tu di wê herbê de rebihî birayê min. Û tu bi xebera bi ser neketî te baz da o wela me Rebbê wî di serê wî de derêxist. Me hişt got bazdana Xwedê baz wê birem baz min bazda min bazda qurbana çavê xwe. Min ji ber bahoz bazda, min ji ber çekdaro bazda, min ji ber zanko bazda, min ji ber waqa kesê ku navê wan xemiçka nayên bîra min. Ew ê ku wecihê xwe min qena kir Ehmedo ku çi bû navî min ji ber wî bazda, min ji ber reqasa bazda. Erê bi Xwedê rastî ji wan bijî. Min ber Ya xebera û sixêfa û şeta manina qurbana çavê we. Yek werê xebera ji min re bidê û xebera ji diya min re bidê, diya min a bêsûc û bêsebeb. Ez ji rabim dayika wan a bêsûc û bêsebeb dayika wan a mirî deynim pişt xwe, ez xwe wilo bêexlaq bikim. Û sûretê biçika ji min re hatin. Sûretê malbatê wan, sûretê keçikê wan, sûretê zarokê wan, sûretê xwişkê wan, sûretê bûkê wan, sûretê kesê wan î zewicî, sûretê keçeamê wan î zewicî ku min karîbû ez bikim nava meselê, ez bikişînim nava meselê. Yaq. Na birayem, ez ji xwe re fikirîm qehreman Êzîdî. Na birayem, tu qehreman Êzîdî tu neyê van tişta yî. Tu xwe bînî dereca wan mana wê tu bûyî wek wan. Baz bida. Baz bida ne herb a. Ev bênamûsî ye. Heger herb wa sênge bi sêngê em ê bisekirîne. Lê di pişta şaşê de bênamûsî tu jî xwe bênamûs bikî na birayem bênamûsî ji min re ne lazim e. Ji min re ne hewce ye. Belê bi Xwedê min ji ber xebera baz da. Û min ji ber Fewazo jî baz da, Dilo jî baz da. Xwedê min ji ber ciwanê Gabarî jî baz da. Nanê min xwarin, hatin mala min razan xwarin dibe xwarin. Wê roja ciwanê Gabarî meqte'ek vîdeoya min dît a got werin werin, werin zê sûretê malbata qehreman bidim wa, cemaeta qehreman, qehreman wan sekinî nê sekinî qehreman wan nesekinînê, sûretê malbata qehreman tênin pişt xwe. Min ji ber wan baz da birayim, na birayim na. Qurbana çavê wan. Ez nikarim vî karî bikim û nikarim vî halî bimeşînim û ez nikarim şerê pîsîtiyê bikim. Şerê pîsîtî pîsîtiyê bikim. Na, mêranî bi mêraniyê ez ê bikim. Ez ê ne pîsîtiyê pîsîtiyê bikim. Û hinkî de hene û got serê xwe bikin serê hev, hela yê têra we hene got bersiva we bidin, min bersiva hev di bidin û piştî du roja jî rabin bi tehediya bi hev re bilîzin. Tiştik nebû de birayê min çi bû? Çi kiriye? Çi bûye? Tiştik nebûye birayê min. Tiştik nebûye. Şaşîtîk bû di navbeyna du bira de çêbû. Ê wela bira, diya bira û jina bira û namûsa bira anî firingekî li darî dinya û alemê şaşîtîk bû birayê min. Bira ala bira û muqedesata bira, muqedesatê bira kirin bi lingê xwe û anî bi filsikî. De çi bûye lo? Tiştik nebûye du bira pevçûn. Pek û carî pek û mala bavê pek. Çi bûye tiştek nebûye bira min rasta xebera we ya. Ê got fêhêt nekê kêf kiriya. Ê got fêhêt nekê heyat heyata wî ye. Lê ê min birayê min ez nikarim vê tiştî bikim. Hak hûn bixwazin min bînin wê rêza xwe û nikarin bînin rêza xwe. Sûretê diya min cemo hemiçka heya. Û ew keçika îşçiya birayê min, bi şerefa min. Bi namûsa min bi Tawisî Melika û Eyşçiya birayê min e. Eyşçiya birayê min bû, bi salan cem birayê min şixuliye. Te fêm kir? Wekî ye xwîşka min. Sûretê diya min cem û hemûçka ye, sûretê bavê min cem û heye, bi şev û ro deynin. Xebera bikin me wan çi bi serê xin. Lê belê ya vî destî ji vî destî re namîne. Rojkê çavê me li hev kevê. Rojkê çavê me li hev kevê, bi xerabûn em hev kevê. Cerîmet çêbûn gazina nekin pişt. Nebê wala çima ya te xwe kir hevalî birayê min xwe kir hevalî bi mêranî wecih wecih. El eynu bil eyn we sinu bi sin wel badî azlam birayê min. Min ne pişta şaşa de xwe kir hevalî wecih wecih min xwe kir hevalî. Te bê ka were nabê were were filan deverê. Werim kudê birayê min, wer bajarê min. Ê baş e tu çima nabê ka ji me re cihekî bihedidî me li deverkê bikin hev. Kerem bikin birayê min. Wer demê li deverkê bikin hev. Yek ji me yekî çêkê û serê wesa. Yaw min nedît yekî ji we rojkê şeqam bike li hev da. Min rojkê nedît yekî ji we kêrek li hev da. Min rojkê nedît yekî ji we fîşekek li hev de werkir. Ser hev danî. Na na bes li pişta şaşa da. Yanî ecêb Ba di insanê di bajarkî de xebera nakine. Illa êgo li welatkî ev li welatkî û ev li welatkî. Zanim destê wan nagî hev. Wek mesela ku rojê Xwedê zehf in. Di insan pevçûne dilê wan ji hev dimaya xeber kirine hev. Rojê Xwedê zehf in dey nakin hev. Li dawetkê li meeşçîkê hev didîtin zanin dinya û alem li wê derê ê bikevin navbeyna wan ê wan şevekin nahên destê wan bikê destê hev ê eyn di wê dawetê de hev biçin dawetê xera bikin ew keç û xortê ku zewicîne birayê min roja xewna wan a roja herî xweş di jiyana wan de ê bên wê rojê li wê bûkê wî zavî xera bikin mêraniya xwe li wê dê bikin. Baş e birayê min, bi şeref, bi namûs, bi telaq, di daweta de, di meeşçiya de hinek hatine cem min gotiye qehreman te hal û li ser me gotiye, min got erê rast e min gotiye. Ji ber ku te jî hal û got. Qîma me nayê xwestin bikin qerebalix heta xeber ji mirdan min got birayê delal. Şşş tê neke xebera neda tu li ser serê min aha va reqema telefona min e. Tu ji vê derê derketî birayê min telefonê bide min bi deverkê bigire. Em hev di bibînin. Wilo nehêlîna me. Û bi Tawisî Melek telefon nedana. Bi Tawisî Melek bi xelkê re şteğilîne gotina heyra me bêrêzî di heqê qehreman de kiriye em dixwazin lê li hev diwerin. Bi Tawisî Melek. Birayê min. Yanî carkê hema bikin hev hev dibîn, carkê werta min deverkê hev dibîn dinyayê xerabê ew em şiklê hevdi zindî bibînin birayê min. Em beş û bala hevdi zindî bibînin. Yek ji te û yek ji min. Ez û te em ê xwe ji hevdi safî bikin birayê min dest bi dest, ling bi ling, sing bi sing, çav bi çav, serî bi serî û xelas. Kî kî li erdê dirêj kir û ket ser dilê wî û têra wî lê da û dev û bêvla wî tijî xwîn kir, xelas birayê min. Ji niha û pê de tu li ser min naştexilî û ez li ser te naştexlim. Baba safî bû mesela. Çi elaqê feqîra dayika te jê heye? Xwişka te bûka xelkê ya. Çi elaqê wê jê heye? Çi elaqê jinbirkê te jê heye keçê xelkê ne? Çi elaqê zaroka jê heye lawo? Çi elaqê cangorî û ala jê heye? Hûn di însanê saqet in hûn pev çûne we xeber kirine hev li qey hevde bibin. Ne zêdetir. Roj baş we tevde û tevde ser çavê me hatin bi xêrê Xwedê hatin. Ew ê ku xeber ji Tawusê Melek re dane hin kijwal bûne hemameti selam. Ew ê ku xeber ji Tawusê Melek re dane bê sûc û bê sebeb tên ser sefheyê wan destxweşiyê didin wan çima alê YPG'ê şewitandin ez qurbana alê YPG'ê bim. Ez wek Êzîdî ez qurbana ala YPG'ê û YPJ'ê bim. Ez wek Êzîdî bi qurbana çavê şervanê xwe bim. Ez wek Êzîdî axa bostikê kulmikê ji axa cangoriyê welatê xwe YPG'ê û YPJ'ê ez deynim ser serê xwe. Lê qurbana çavê we ez hêvî dikim ji wan. Min bi agirê van bênamûsan neşewitînin. Na birayê min. Min bi agirê van bêexlaqan neşewitînin. Ne bi Êzîdî heme halo ne na birayê min. Bi hezara Êzîdî hene di malê wan de alê YPG û YPJ di malê wan de û di dilê wan de birayê min. Ha YPG min vêda xwe jî çêkiriye min neqişandiye birayê min. YPG ku hatî xwîna xwe di ber min de dayî. Keç û xortê minî delal ez qurbana keziyê wan im û çavê wan im û bejn û bala wan im. Ez qurbana wan destê wan im. Destê şeref û namûsê. Ku bi şev û roj di sengera de li taliya pîkava ji vî alî baz didin vî alî şeref û namûsa me diparêzin. Bênamûs ku gewa dike werê xebera ji wan re bide ji her du terefan jî ê bên pê li rûmeta wan şervana bikin yaw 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 bi şeref bi namûs heqa guhê van bê jêkirin bi şeref bi telaq çi kurd û çi êzîdî. Bi namûs divê hedik ji van re were danîn. Bes e birayê min, rêxistinik divê xort rabin vî karî deynin ser milê xwe birayê min. Ta bibe ibret. Ev însanê şetam, xeberokî ê min hal dûv hinka min rastî bêjim. Hûn vê metamê bînin, min soz daye ku ez vê metamê bifiroşim ez vê pirê ji wan re nahêlim. Min soz daye birayê min. Ez vê metamê bifiroşim ji wan re nahêlim. Û ne zêdetir. Xelas. Ya min dilê min de ye. Bes e yaw. Camêrek newêrê werê êşa dilê xwe ji we re bêjê. Hûn ê rabin sûretê deyn pişt xwe çima ne li gora serê we ştexiliya. Sûretê malbatayê deyn pişt xwe çima ne li gora serê we ştexiliya. Wek mamosta Xorşîd gotî tiştê mezin çêdibin li welatê me. Welatek tê avakirin û li dewletek tê çêkirin. Dinya û alem li ser wê dewletê sekinê ku wê ku xera bikin. Bi navê Rojava ne bi navê Kurdistanê jî. Kurdistan ji min re ne lazim e. Kurdistanê nabe. Wek mesela serok gotî serok ne însankî nezan bû. Heşay wî. Guherêkê terefê xwe de li. Her cêkî divê şoreşik were avakirin, her yek cihê xwe ava bike. Mana em ê bin çar dewlet. Çar dewlet Rojavaya me ya birayê me, em ê kêrî Rojava xwe werin. Birayê me yî bakurê ku hatîn arî me, em jî çûn arî wan û çi dehme ji wan re lazim bê bên arî wan bikin. Çi însanê ku xwîna xwe di Rojava de rijandî, mafê wî di Rojava de heye. Ber ti kes gû ne xwê ne wê neştexilê. Ne me wela Kurdê Tirkî hatine ew ê ku wilo bêjin ku niha Kurdê Başûr bûne niha ku wela ber Kurdê Başûr derkevin. Çima nirîna pkk ya, çima fikir û biçûnê pkk ne birayê min? Wela ma çi îşê Kurdê Tirkî li cem me heye Kurdê Bakur. Ê baş e tu kêrî welatê xwe bihata, kêrî rojava xwe bihata, tê dîfaha rojava xwe bikira, tê baz nedaya hey qûnda, tê baz nedaya. Qûna te ya qûneka ya. Tu nikarî birajê sîlah, tu ji mirina xwe tirsayî, tu ji tabê û kedê tirsayî û te baz da. Lê kurdikî bakur xîreta wî tehmûl nekir, hat xwîna xwe li wê derê rijand, tu jî tê xwîna xwe birijanda. Ya wî ye jî ya malbata wî ye jî. Kengî bên ser sera û ser çavederî ji wan re vekiriya. Çi însanê xwîna xwe di rojava de dayî, Xwedê ku min ji Efrîqya hatibê. Karê wan şev û roj ma ka navê kalkê Apo çi ya? Navê kalkê Apo ber Adem û Hawa bi navê pîrka wî û kalkê wî. Te çi jî ulan? Însankî ermenî ya. Te çi jî ermenî ya? Hatiye xizmet kir ji vî miletî re kiriye, fîdakarî kir ji vî miletî re kiriye, îdeolojîk ava kiriye, şoreşik ava kir. Tu çima acizî? Tu ji ermeniya acizî? Yanî tiştê ku te bi serê ermeniya de anî tu ji wî tiştî acizî hê jî dilê te rehet nebûye bezê dilê te nehelehaye li ser ermeniya? Wela ermeniya ferman li me ra kirin. Yanî tu hatî heşa tira xwe bike qûna wan, fi'l û finas û bênamûsîk nema te nanî serê wan te hatî wan tirrek bike deydar derêxê ya ne tiştik hekîmê min tu bi xêr hatî kezeba. Yaw wela elewî ya êzîdî na ev şervan êzîdî na elewî na yanî êgo tehdêrî li wan kirî ferman bi serê wan hatîn kirin rêxistina PKK bi wan kesa ve girêd. Torakê termînik min jî gilhê me hatiye kirin birayê min qurbana çavê wan. Gilhê me hatiye kirin qehreman însan kî îlanata ji PKK re çêdike. Tamam ne îro. Îlanata ji PKK re çêdike dewletê bakiriye min cara çaraya bakirme. Tabii ma cara çara çê jê derkevê. Polîsê vê de nema serê xwe van têşînin. Vê ce polîsê bajar kîdine. Ê vê de got serê me nema tişkî têşê. Cara sê hatim got elaqê me ji tişkî nema heya. Qehreman birayek كسؤال باعتقاد هل سوف يحاسبون الطرفين او الطرف الضعيف بين قوسين لانه كثير عالم سبوا بس ما تحاسب كزبا me îbo rihê min mal Ewropa kî were hesab kir? Kî were muhasebe kirin? Dinya rojê Xwedê zeh bin, dem û dewran serêkî re derbas dibin. Ne min ecêmayî siba Rojava istiqlala xwe bistînê, Rojava bibe welat, bibe dewlet. Ev kesê ku xeber kirine birayê min, li va dera ê pîr bibin, ixtiyar bibin, li va dera hêdî hêdî wek sad hayî ma de ê bimirin. Nema karin vegerin. Heger rêxistinê qebûl kir, dayikê cangoriya qebûl nakin, xelkê zarokê xwe dane birayê min. Xelkê xwîna xwe rijandiya. Şev û ro te xeber ji xwîna zarokê wan re daya. Ma heger birakî te yan kurkî te Xwedê nekî, Xwedê nekî, mîsal, ez ê bê ber şeref û namûsê de hat kuştin û yekî rabû 100,000 xeber ji wî re da. Ber çiqa dewlet muhasebê pê re nebînê. Ma tê wî ji bîr bikê van xeberê wî. Tê dev ji wî tiştî berdê. Bi hezara xeber ji mala Ozbê Gulo re dana, mala Ozbê Gulo bi bîsta cangorî dane bire. Bi dehan cangorî ji malbata wê wan çûne. Celal Bilikî li Bilikî, El yuhterem tuhterem. Xwedê îbo ev tehdîdê va dere ne ji rêxistina tên birayê min qurbana çavê te. Ev însanê bi serê xwe ne wek min in wek te ne kezeba min û ev însanê adî ne ku qebûl nakin xîreta we tehmûl nake rêxistin xwe ban bike qurbana çavê te. Rêxistin xwe wan bike yanî xortê wan hene. Xortê wan hene ku bi şev û ro bi heftiya karin li binê darkê rûnin û teqîbata însankî bikin. Kengî derkevê, kengî çê, kengî tê, kî tê cemê, kî nayê cemê wek masîgî got ji avê derê xî wî bigirin. Bira na rêxistin. Ev rêxistina rêxistin tu nikarî serê xwe bikî serê rêxistina qurbana çavê te. Rêxistinê xwe bi tişkî nekiriye bi wan. Yanî roja roj bi got min got niha bifikirin ji xwe re. Heger Rojava ji destê YPG'ê çû, Xwedê nekî. Û heger şoreş bi ser neket, ev kesê ku e'lamîyen jî bûn ser sebeb û bi şev û roj xeber û bêexlaqî û derew li ser hesabê vê şoreşê dikirin, yek bi yekê were tesfiyekirin bire ew di berê jinê xwe jî de nayên nema karin razin. Heyfê ji hemiçka were hilandin, hesabê ji hemiçka were were standin. Lê ne wek niha rêxistina bi heyra bi xwe li bikîna em tiştê mezin fikirin em ne par qeşmer û meşmerê li pişta TikTok û Facebooka wan de zimanê xwe dirêj dikin. Na bira ew karê xwe kin û şoxlê xwe kin û şoreşa xwe bi ser re dibin. Çiqasî urçê bêtir pêş kevê, çiqasî urçê bêtir bi ser kevê, bi qewettir dibin, bi hêztir dibin. Çilo wek mesela misilman fira Li dinyayê dikin bêtir misilman dişkên û bêtir alem ji islamê az dibe û bêtir alem ji islamê direvê. Yanî ew nifirê wan in wan qebil in. Te fêm kir. Eyn ev ji wilo ne. Bi şev û roj xebera din pkk û ypg birayê me bêtir bi ser kevin û bêtir jêhatîtir bin, bêtir nav û dengê wan derkeve. Niha gotin alem behsa te bike bi şev û roj. Te fêm kir. Te dît xeberek heye abê xwezî xwelî li wî serî bê seriyê got heft serî jê nehişt. Got bi şev û roj li ser zimanê xelkê bê mana wê tehlîl. Lê wexta got ti kes nema behsa te bikê tu ninî tu mirî birayê min. Mana wê tu ne tiştikî. Haya ti kesî ji te re nekir. Ji ber wilo jî qehreman heye birayê min. Ji ber wilo jî behsa min kir. Qehreman heye û ew Hemû jî şerê wan li ser qehreman dibêjin di vê sosyal medyayê de devê Êzîdiya û zimanê Êzîdiya û devê Şoreşa Rojava û zimanê Şoreşa Rojava li ser tewasıl îctîmaî qehremanê Êzîdiya. Hek me devê qehreman Êzîdî girt ti kesî di bi rêk û pêk ku werê dîfaa va tişta bikê nine. Ev ê de hemû bi xeber û sixêfa û mêfa wan, tu bi xeber û sixêfa wan tişkî bi ser naxê qurban bi çavê te. Ji ber wilo jî çavê hemû çikelbina qehreman mezinê wan e û qehreman wan şixulînê û qehreman pera dê wan. Ê kuro kî pera bidê min? Go pere hebûna ez naşixulî min metamê de. Go pere hebûna her roj naketim vê metamê. Min ranaş tebeqa û min a go Bîtî şon û dakişon kerem bike û gelek spas. Her kesî re yekî ku werê ku bavê min termê bavê min li wê derê be mecbûr im mişterî û zebûnê xwe re bikenim. Ez nekenim nayê. Nema tenê bi olim çûne cem însankî bê mead bû. Bi me re nekeniyem nema çi. Ji bona çi? Ji bona pêncehoyrokî ku ez ji wan bistînim saetkê zê rabim ber wan re herim werim bi lavlav û bi gavgav ta heta bi dilkê rehet derkevin Ji met'ama min ev e karê min birayê min. Ema ez ê pera bidim kê? Ez jî ji bona pera kar dikim bi şev û roj. Ez jî ji bona pera şixul im ji bona ku heqê çixarê xwe derêxim, heqê mesrûfa xwe derêxim, heqê tirimbêla xwe bidim. Heta bi van tişta ku min min. Û ya di dua jî ya poçiya pere dane kê heta ku pera bidin min û ez rabim pera biwezayînim. Û bi xwedayê xwe kir. Kî ev xêr ji Apoçiya dîtiye ji vî alî ve? Ji roja ku ez Apoçiya nas dikim Apoçî ji mastê. Roja ku ez wan nas dikim ew her û herê bê heval şoreş e. Heval sîleh lazim e. Heval cerg û berg lazim e. Heval niza min filan deverê çi lazim e. Heval meş heye. Heval festîval heye. Wela we Rebbê heval li serê heval de leqand. Ka careke wî jî bidin heval ma dinyaya xerab bibe? Nadin birayê min. Û ya di dua jî tên cem te yekî ku bi salaya çantek avêtiye milê xwe de bi ji karê xwe û mala xwe û zarokê xwe berdê û mal mal birayê min digerê ew ne ji bavê xwe re şixulê û ne ji berîka xwe re şixulê qurbana çavê wan. Ew jî ji min û te re dişixulê. Ji bona min û te kar dikê. Wexta ku werê devê deriyê te dilê te qêbil nadê got ranijê 50 oroyî sed oroyî tu nedê wan alîkarî. Ew xwîna xwe dirijînin. Dev ji malê xwe û zarokê xwe wan berdin û vî karî deynin ser milê xwe. Kurdistanê li ser navê me hew bikin, bê qehreman çentekî bavê ji milê xwe û her li mala bigere ji xeynî yê got tehna din rûyê wan û yê got berdin wan ji malê xwe û yê got bê herû tu tê cem me tu li çi gerê ji bona vî sora. Birayê min, ser serê min Rojava, ser çavê min tev de bi xêr hatin. Û tu di rehetiyê de û tu di xweşiyê de tu xwe û vedixwe û tu çê dîskoyê xwe û tu çê barê xwe û tu çê qehbîtiya xwe, tu çê ji xwe re li met'ama digerê, tu li ereba xwe siwar î û cihê te xweş e û germ e û nerm e û nanê te heye, xwarina te heye û goştê te heye û berada te tijî ye û însankî got barikdarî ser milê xwe di serê wî çiyayî de birayê min bi nanê tisî, nanê tisî dixwe û ew bardaniya ser milê xwe şeref û rometa te parêzê. Tu nikarê tu bê birayê min nadim derkeve ji vê derê. Zemîrê te tehmûl nake. Lê hene bêdemîr û bêwijdan hene. Berdin wan jî, xebera jî kin wan. Dibê û narhabîna û bi zorê pera ji me stînin. Bi namûsa min, bi şerefa min ev 33 salê min li Almanya. Rojkê mêrkê Apoçî nedaye devê deriyê min negotiye ille teqasî bide. Negotiye qîma min nayê tu mecbûrî bidî. Bi namûsa min di çaxê korona de hatine cem min, bi namûsa min, bi şerefa min di çaxê korona de halê me ê met'ema bi rastî jî yanî çavê min î Mihemed Yûsif kezeba min î. Zanîbû Halê me met'ama çi hal e hatine cem min, zilamê mezin di ebrê bavê min de ne hevalê dadaş û hevalê şemûs wan hatine cem min. Bira qehreman em li kempanya digerin min got birayê min o qurbana çavê te vê xezeba korona hûn zan halê me met'ama çilo ne hûn hatine li kempanya digerin. Bi şerefa min herdoka gotiya qehreman tişk ji te lazim be em ê bidin te. Ji berîka xwe em ê bidin te. Heta me met'ama vekiriye û met'ama şixuliye û met'ama dîse me deynik û meynikê xwe bi ser hev de anîne me kampanya xwe dîse de. Negotin me illa tu bînê rabe kursiyê met'amê bifiroşe û bidime. Na birayê ew din devê deriyê te xwazin yeka te bibê hezar. Kêfa wan tê got şixulê te hebe û perê te hebin û malê te hebê. Ne çavê wan bes li berîka te ya. Lê belê ew jî karkê dên. Hevalê dadaş roja ku nas dikim li Oldenburgê zilamkî bi emra emrê wî çê 70 salî. Ev ev se salî goz go go 20 sal hene ez wî nas dikim, 20 sal hene ez wî nas dikim. Zilamkî wekî bi emr reş spî û simbêl spî birayê min ê werê cem xortikî hê emrê min cihil bû. Ez cihil bûm ê werê cem min qurban û heyran ka alîkarî Yê bida na bira roja we tevde bi xêr û tevde bi xêratin ferzem serçavê min. Bavê Restam biborin ê gon bersiva silavayî nedayî li me biborin iştexlim. Ka kujan gewa de ê got bê wela PKK bi zorê pera ji xelkê stînê. Çima ji min astînê bi zorê. Ka were. Were hevalê Şêx Mûs, were hevalê Dadaş werin bi zorê ji min bistînin ez nadim. Ez ê sal kampanya nadim tişkî nadim. Ka were ji min bistînin. Kar ji me bistînin bira. Feqîra bi zorê ji ti kesî nestandina û bi zorê ji xelkê nastîn. Bê exlaq in û bê edeb in birayê min derwîn û bênamûs in. Wexta ku zilamkî xwe bênamûs kir ew ne ku bênamûs bûye ji roja ku xwedî ew daye ew î bênamûs e. Nebê Ewropa û Elmanya xelk bênamûs kir. Ewropa û Elmanya axek şerîf a. Axa şerefê ya, axa paqijiyê ya, axa xîretê ya, axa aqila maden û cewherê te derdixê. Bê ma çi te de ya heşa? Tu çawa nî? Te wezinînê. Bê ma tu gû yî yan tu zêr î? Heger tu derketî gû û tu ji mala bavê xwe de heşe gû bûyî. Tu li welatê xwe jî gû bûyî. Ji destê te dernaket. Ji destê te nehat wê gû xwarinê te bikê. Ji ber ku kuramê te û pismamê te û ahlê te dora te bûn. Kerxane û qehbîtî nebûn di gundê te de. Zanê. Ser serê min birayê Mihemed Yûsif ser çavê min kezeba min o. Eger gundê te jî wek Elmanya bûa, Tarambêla te hebûa û telefona te hebûa û heşa qehbêtî û mehbêtî li dora te hebûa, te nakuta kera. Te tedêrî li kera nakir, te tedêrî li bizin û pez nakir, tu bi dor elok û mirîşka naketî, tu bi dor zaroka naketî. Birayê min, lê belê nebû. Tu di bajarkî biçûk de yî dinya û alem te nas kê. Tu di gundkî de yî hemû çik ehl û malbatê te na derfeta bênamûsiyê nadin te tu xwe bênamûs bikî tu cewherê xwe derêxî. Madenê xwe bi xelkê bidê naskirin. Lê li Ewropaya birayê me her yek kurê kî ye kî kire kî ye di vê derê de. Te hij xwe nebê birayê min tê were fetandin û hetkandin li dinyayê rastiya te were derxistin. Hêce wela Arda Almanya ardek bênamûs e. Çi vakî bênamûs e tatî erda bênamûs e çi? Ka ji min re bêje tatî welatê bênam mana wê tu ji bênamûsa bênamûstir î heta tatî ser erda wan. Wê roja rêxistinek Elmanî hatiye cem min xwarin metama min xwarina û vexwarina însanê bedil û girê fat ku xelkê nakin berîka xwe însanê museqef ez li bara rûniştim gotin xwazin xwediya metamê nas bikin. Min wan bi hev re daye û standiye bi şerefa min, bi namûsa min. Mêrkê mezinê wan gotiye qehreman te çi şehda heye, te çi xelas kiriye. Min got çima? Got mejî û eqlê te û gotinê te bi rastî jî ecêb in. Bi namûs gotine vê neqlê mê bên cem te. Em ê eqdê bînin divê tu bi me re kar bikî. Însanê wek te ji me re lazim. Ev Rustem Qamişlo bi Xwedê bi şevê ji xwe re birayê min li televîzyonê dinerim, ji xwe re digerim çim cem biradera wan, bi roj ez vala min ji ber wilo jî ez bi roj vekim kezeba min lê dîsa ez layîfê xwe hêlim ez xera nakim yekî got bixwaze bîne karê bibîne. Yanî wexta rêxistinik werê cem te û bê ileh tu bi me re kar bikê wek te ji me re lazim in birayê min ji min re cihê şerefê ye. Wexta got Roja çarşemba serê Nîsanê alem telefona bide te. Em xwazin tu wek qehreman Êzîdî ji me re şerefa ku tu bê mêvanê sefha me û tu werê ser çarşemba serê Nîsanê biştexilê ji me re. Ji me re şeref mezin e û hemê însanê akademî. Ê wek birayê Cebel û ê wek birayê Ferhad Muslim wan ku bakin yekî însanê zane û însanê têgihiştî bi saeta li hêviya te sekinin heta tu şixulê xwe xelas kê û tu bibê mêvan li sefha wan de û tu rabê bersiva wan însanê akademî bidê bi akademî bi camêrî welew ne însankî akademî be. Şerefek mezin e ji min re. Lê ka miletê te jî pişta te girê? Na birayê min. Çima tu ne wek wan î û tu ne ser kêfa wan î, te bi eleh tu neyî êzîdî. Ez êzîdiyê xebera bim. Êzîdiyê bêexlaqî û bêedebiyê bim. Êzîdiyê sûreta deynim pişt xwe. Bi navê Tawusî Melek, xîreta Tawusî Melek bi sûretê zarok û jinika ez bûm bi xîret. Na birayê min, ez nikarim vê tiştê bikim. Çavê we maç dikim, silav û rêzê min ji we re hene birayê min ez bi qey hêdî hêdî min gihand dawiya bernamecê xwe û serketinê ji we tev de re dixwazim. Ez ê axir çixara bo re vexwim kezeba min, çixara dawî bo re vexwim û tê xatirê xwe ji we bixwazim. Ez gelek çixara di ber layfê de vexwim. Goma bû layf ya sîdî çixara min xwe nagire. Ez nizam çima çixare bi yekî şêrîn dibe. Wek mesela yekî Batmanî telefon da min got di roja Remezanê de beriya pênc şeş sala vêca Ez li xaniyê xwe yî kevn bûm. Sibehê zê rabûma min elay vekir. Min elay vekir çaya min û çixara min jî li ber bû ez aştexilîm got te diya min got min got ji kirbê vê çixarê kuştim besa. Got ez bi rojî me pê serê vê sibê rabê va layîfa vekir. Gote va çixara vexwe Gote dilê me êşand. Ê min got min neheşîna ê ya got nikarim ştexaliya te xweş e mecbûr ez te bihezim. Çavê min ê rojava kezeba min ê. Ka ber yek bakê însanê museqef û camêr û akademî bakin yekî ji ba qasê got xebera din û sixêfa dikin bê wer ji min bib mêvanê sefha me ji me re şerefa tu bê mêvanê me. Ti kes ba nake wan. Bi dehan Li ser TikTokê jî bi deha birayê min sûretê min danîne ser profîlê xwe. Şerefek mezin e ji me re ne min ji wan re gotiye deynin. Ji hejêkirina min wan daniye ser sefhê xwe. Zanê ava civanê jî hat. Ma çi roj baş û çi hal. Te serê min kir hezar belayî. Te serê min kir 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 daxol. Mixabin û sed mixabin. Ez gelkî li ser te aciz bûm bi rastî. Ez gelkî li ser te aciz bûm got ketî bê şaşîtiyê civanî. Û ez gelkî li ser te aciz bûm got te nikarîbû esabê xwe. Û ez gelkî li ser te aciz bûm, ez li ser te qeherîm got tu ketî lîstika însanê pîs û bêaqil. Însanê lewitî got te xwe pê re lewitand kezeba. Bi rastî jî mixabin û sed mixabin. Amûda birîndar ser çavê min, kezeba min birayê Aras, Aras ji mala ji malbatek bi rastî marûf a. Navê malbatê çavê wan ma ji kim nav çi bê navê me berê wilo bû ji mala Gunreş, mala Gunreş cihê rêzgirtinê û cihê camêriyê ne û çavê biçûka ma ji kim û destê mezina ma ji kim ser serê min birayê Aras. Welew fikira min wîneyeke û ez û ne wek hev in jî lê belê rêzgirtinê min ji hev te re digirin gelkî. Welat û milet halo têne avakirin birayê min wexta ku yek rêzgirtinê ji hev te re bigirê. Yek hev te qebûl bikî. 101 salî ez û cîranê hev bin û ez û li malkê jî de bin em karin bi hev re bixwin û bi hev re vexwin, bi hev re rabin û bi hev re rûnin bêgum divê hev di bêşînin. Dinya halo ava dibe. A civanî tonî ev tu ye. Min nedît bibûre guzlika min li ber çavê xwe ji bara tu civaniyê din î. Êgo xeber dayîn. Êgo xwe li bêaqiliyê rast kir. Û ez nakevim bi rastî jî alem telefona dê min wela vî halo gotiye vî halo gotiye birayê min qurbana çavê wan. TikTok min qefil kiriye. Ber ti kes ne ji min re binivîsê û ne ti kes vîdeoya ji min re bişînê û ne ti kes bê filan kes halo gotiye û bê van kes halo gotiye. Bes xeber ji min re tên gotin bê wela filan kes halo bêje û bê van kes halo bêje. Zanê? Silav û rêz ji bo nava tevda. Dîlan Êzîdî. Kezeba min Dîlan bi Xwedê bê exlaq û bê edeb rabûne xebera û mebera din û sixêfa kin û kin stûyê min bê wele cemaeta qehreman a û qehreman yanê werê wek me xebera bidê û bê exlaqiya bike yan jî qîma me ji qehreman re nayê yan qehremanê wan bisekiniye qey bavê wan im wan bisekinînim qey biya min dibê birayê min ku ew ji destê te derket tu nema karê bikê. Hê roja pêşî min ji Ridwan û Civanî re got. Bi sewt û sora ez û Civanî bi hev re ştexilîn. Bi sewt û sora ez û Ridwan bi hev re ştexilîn. Min got birayê min komplo li ser serê we tê meşandin û xwe neynin rêza vî serkerî. Berew newin lîska vî heywanî. Ji Xwedê re ne lazim. Biya min e. Biya min e kirin wan jî çû ter û hişk da nav hev. Ê birayê min, em çawa bikin? Çû derbas bû. Mixabin. Biraderê min bûn, hevalê min bûn. Bi sala li pişta min bûn. Bi sala li pişta Êzîdatiyê bûn. Dewlet Xwedê û ne serê van pîs û qeşmera ew jî kirin dijminê Êzîdiya. Ê rabin her kesî bikin dijminê Êzîdiya. Ev tenûrkê nahêlin ku yekî Êzîdî nanê xwe tê vedê. Yekî ku nanik dabê Êzîdiya ê wî kesî jî poşman bikin ku ew nan daye Êzîdiya. Mixabin û sed mixabin. Gewerka dînika çirçira wê û birrbirra wê ê ne gewerê gewerê. Gewerê goz li te vegerim gewerê. Heke ez eyara lingê te nekim not û na. Û ez nehêlim tu serxweş bibê li ser layfa. Xwedê ji min û te re mezin e gewerê. Zanî wê çirçira te û birbira te bes te hatî bi şev û roj şerê pkk û apoçiya bikê bi qurbana pkk bûyî. Bi ser serê şervanê pkk re gerehayî. Hey min xwîna te li qoder û pêlava şervana dayî. Erê wela ew botan lingê wa de xwîna te heram ku ne ya Êzîdiya. Xwîna lawitî li serê bota wan şervana daye tu bi qurbana keziyê wan keçika bê. Qûn bi cina herama çepala ji Xwedê re nelazim ku mêr berdayî ya ma ti kes bê ji xwe re nabê. Birayê min bêriya mêra kiriye qurbana çavê wan. Bêriya mêra kiriye yek ji we bikev ser dila. Bêhna wê derê xin qurbana çavê wan. Bi şerefa min dawa mêra kî. Bi şerefa min hemû ji ber kutaniya. Yek ji we tênî birayê min. Dinyayê xerab bibê. Mixabin ma îhtîramê ji we re got van gotina halo bêjim. Lê bi rastî jî yanî yanî sînor derbas kiriye vê însanê. Yaw şeş hîva tu çûbûyî ser dînê Yehova. Şeş şeş sala. Şeş sala tu çûyî ser dînê Yehova niha tu bûyî dayika Êzîdxanê. Te xwe kiriye dayika Êzîdxanê. Tu ne dayika min î û tu nabê dayika min jî. Tu reka herama fisak. Silav û rêz ji bona her kesî bi rêz. Çavê we te de maç dikim birayê min û ti kes bi devê ti kesî nayê lewtandin û ti kesî miletkî bi agirê çend qeşmera neşewtînin birayê min. Demek xweş û geş we re dixwazim.